Parlamenterê Dem Partiyê Birêz Cengîz Çandar mêvanê me ye ji Enqerê. Rêz Çandar roj baş û bi xêr hatin. Pêvajoya çareseriyê niha di çi qonaxekê de ye? Çawa bi rê ve diçe vê kêliyê? Merhabalar öncelikle. Silav li we jî bin û hemû temaşevanên we jî silav dikim ji her ji Enqerê. Pêvajoya çareseriyê di di qonaxa dawiyê ya karûbarên komîsyonê de birêve diçe û niha gihîştiye qonaxa herî dawî ya komîsyonê. Ew komîsyona ku li parlamenê hatiye pêkanîn yek ji pêngavên herî girîng di demeke kurt ya derbasbûyî de avêt ku şandeke ji sê parlamenteran pêk dihat, du ji wana ji desthilatê ku ji AK Partiyê û ji MHP'ê bûn, yek jî ji dem Partiyê anku sê parlamenter çûne Girava Îmraliyê û li wir li gel Abdullah Ocalan hevdîtineke rûbirû pêk anîn. Piştî wê jî. Piştî wê jî piştî van 19 civînên komîsyonê ku roja pêncê tebaxê ve civîn encam didan, mirov dikare bibêje ku dide li gel hemû rêxistinên civaka sivîl dîdar encam dan, 19 civîn hatine pêkanîn, sê caran jî civînên veşartî encam dan ku wezîrê berevaniyê û serokê MÎT'ê jî hatibûn vexwendin û guhdariya wan kirin. Niha di vê qonaxê de raporekê wê komîsyon amade bike û evê komîsyonê ji bo ji bo vê raporê jî wê pêşniyarên hemû aliyên siyasî bêne wergirtin û da ku di raporê de cih bidin wê. Komîsyon wê rapora xwe amade bike û pêşkêşî Parlamena Tirkiyê bike weke pêşnûmeyasa ku di derbarê vê pêvajoyê de amade kiriye û û bi wî awayî jî wê gotûbêj li ser bêne kirin. Ji xwe dema kar yê komîsyonê dawiya vê mehê xilas dibe an ku piştî 14 15 rojên din wê karê komîsyonê bi temamî bi dawî bibe. Xuya ye ku heya wê demê jî wê rapora xwe amade bikin. Piştre jî wê Parlamena Tirkiyê wê wan pêşnûme yasayan gotûbêj bike û û di meha çile yan jî meha sibatê de ev pêvajo wê her berdewam be. Niha jî her weke ku min got Eger komîsyonê dema wê xilas bû, kî dê bi rê ve bibe gotûbêjan, nîqaşan, lihevnêzîkkirinan? Şimdi komisyon raporunu Komîsyon Komîsyon wê rapora xwe pêşkêşî parlamenê bike. Parlamen jî li parlamenê jî wê bi rêka Komîsyona Dadperweriyê wê gotûbêj bikin ku ew jî ji aliyê AK Partiyê ve serokatiya wê komîsyonê tê kirin. An ku Piştî ku karûbarên vê komîsyonê bi dawî bûn û li parlamenê dest bi gotûbêja wan kirin, di çarçoveya rapora komîsyonê de wê partiya desthilat li wir dest bi meşandina karan bike û pêngavên ku bêne avêtin wê ji aliyê wan ve bêne rêxistin. Ez vê jî bibêjim ku duh di di roja yekem ya gotûbêjên bûdceyê de hûn dizanin ku li parlamena Tirkiyê bi rê ve çûn. Devlet Bahçelî ku amade bû ku ew nebaya ev pêvajo heya îro nedihat ji ber ku rola wê gelek gelek girîng bû. Devlet Bahçelî duh li gel hevserokên giştî yên dem Partiyê hate gel hevdu û li wir û rabû ser xwe û pêşwazî li wan kir û û ku ez bi xwe jî li wir amade bûm û destê xwe dane destê hevdu û spasiyên xwe pêşkêşî hevdu kirin. Helbet ev ji bûna pêşerojê weke nîşaneyek ku pêvajo ber bi pêş ve diçe û û weke mesajeke, peyameke siyasî ya bihêz jî bû. Lewra jî ev mijara ku min niha ji we re behs kir eger hûn li ber çavan bigirin, Niha pêvajo li ser rêka asayî berdewam e. Baş e birêz Çandar, di rojên derbasbûyî de ji ber kêmkirina daneyên ku ji Îmraliyê hatibûn nava komîsyonê de karvedan çêbûn, cenabê te bi xwe jî rexne li wan qutkirin û birînan kir û te got bila bavêjin çopê ew yanî pêşniyarên ku wan li ser kirine. Ew ê karvedanê wî tiştê ku çêbûyî bandorîn li ser pêvajoyê kiriye? Etkilediğini söyleyemem. Ez nikarim bêjim bi awayekî rasteqîne bandor lê kiriye. Çima ez nikarim bibêjim bandor lê kiriye? Dema ku gotûbêjên wiha derketine holê wisa xuya kir ku bandor lê kiriye lê zêde dirêj nekir. Mijar ew bû ku Li wir tomareke 16 rûpelî hebû ku li Îmraliyê hatibû girtin û li wir ji ser navê wan her sê parlamenteran ku hevdîtin li gel Abdullah Ocalan encam dabûn, gotinê wana hemû hat, axaftinê wana hemû hatibûn tomarkirin û pişta jî hemû bibûne nivîs û ew jî 16 rûpel bûn. Sê parlamenterên ku çûbûne wir jî ew dîtin, gotin belê eva rast e û bi wî awayî ew tomarên ku hatine wergirtin îmze kirin. Lê hemû neweşandin. Bi her çi sedemekê bê ji aliyê hinek derdoran ve dema ku nerazîbûn çêbû, ê baş e gotin ku em hema weke bi kurtasî, weke cewherê wê tomarê em belav bikin. Helwesteke wiha derket Ku dem Partiyê bi xwe dem Partiyê bi xwe dixwest ku ew tomar bi giştî an ku 16 rûpelî bê weşandin lê bi kurtasiya wê hate belavkirin û Gulistan Kiliç Koçî jî ku bi xwe çûbû Îmraliyê yek ji endamên wê şandê bû dema ku dît ku ka çi tê de ya kurte wê de nivîsandiye û Li gel her du parlamenterên din yên ku îmza wan jî li bin hebû û got ku eva naveroka axaftinên Ocalan di vê de nînin tê de xapandinek heye, gotin weke xwe nînin û bi vî awayî daxuyanî dane ragihandinê. Birêz Çandar. Lewra jî. Îhtîmal heye yanî zemîne guncaye Zemîneya siyasî li Tirkiyê ku Ocalan di nava parlamentoyê bi xwe de bê dîtin, îhtîmalek wisa heye? Niha ne gotûbêjeke wiha nîne, rojeveke wiha jî niha nîne. Lê ez vê yekê bibêjim ku. Ew komîsyona ku çû endamê partiyên ku endam nedabûne komîsyona çû Îmraliyê weke CHP, serokê CHP'ê duh li parlamenê di wê gotara xwe de got ku ew ê li komîsyonê de bimînin û ew piştevaniyê li pêvajoyê dikin û bi hemû awayî ew ê sûdê bigihîne vê pêvajoyê û lewra jî peyameke gelek erênî da di gotara xwe de. Lewma jî di vê xala ku vê qonaxa ku em niha gihîştinê, Min niha behsê wan jestên Devlet Bahçelî jî kir. Tişta ku we di pirsê de pirs kir û mijara tomarên li hevdîtina Îmraliyê niha êdî derbas bûye. Pêvajo ber bi pêş ve berdewam e pêwîst e mirov ê bibînê. Birêz Cengîz Çandar, Parlamentarê dem Partî ji Enqerê tu bûyî mêvanê.